شر li Bakurê Sûriyê berdewam e û hejmara qurbaniyan rojane bilindtir dibe. Kota 28 heyvê 24 kesan li hejmarek dever li Bakurê Sûriyê di encama bombebarana berdewam de jiyana xwe ji dest dane û bombebaran berfirehtir bû ta gihişt gundewarê Helebê yê rojava. Her di encama bombebarana rejîma Esed 4 sivîl li bajarokê Xan Sibil û 3 li Sifuhin û 2 li Me'eretul Matir û 3 zarok li Ehsim li gundewarê Başûrê Idlib jiyana xwe ji dest dane. Balafirên şerker yên rejîma Esed komkujiyek li Kefer Heleb li gundewarê Helebê yê rojava encam dan û di encam de bi dehan qurbanî ketin ku zarok jî di nav wan de hebûn. Balafirên Esed her wiha bajarê Etarib li gundewarê Helebê yê rojava û bawabiyê li Başûrê Helebê bombebaran kir û di encam de kuştina du welatiyan rûda. Bombebaran duan rojên borî de berfirehtir bû û gihişt her yek ji Erîha û Kefer Nubil û Kefer Sicne û Kefer Eweyid û Sifuhin û Eblîn û Bara ku ew hemû dever li gundewarê Idlibê yê Başûr dikevin. Duşemba borî jî bajarê Erîha li gundewarê Idlibê raserî bombebaranekê hat ku di encam de 13 sivîlan jiyana xwe ji dest da ku jin û zarok di nav wan de hebû. Li bajarokê Hezarîn jî 6 sivîlan ji ber êrişên asmanî jiyana xwe ji dest dan ku yek ji wan li bajarokê Me'eret Hirmê bû û yek Karseha li gundewarê Başûr. Tê zanîn ku ew dever raserî bordûmanekê ji aliyê çekdarên Esed û hêzên asmanî yên Rûsyê tê hevdemî şerêbejayî yên çekdarên Esed. Li gor hejmara dawiya tîma Munesîqûl Îstîcabe ku di encama hilmeta rejîma Esed ya ku ji 29 Nîsana borî ve ta şeva borî berdewam bû 305,452 malbat derbider bûne ku ji 425,438 kesî pêktin. Her wiha 568 sivîl ku 162 zarok di nav wan de hene jiyana xwe ji dest dane. Şêrîn Kîlo